Derheqê evê mijarê de niha Doktor Eşref Mehmûd rêveberê peywendiyên Zanîngeha Kobanê ji Polonyayê li gel me amade ye. Doktor dema we xweş be, hûn bi rengekî fermî wekî Zanîngeha Kobanê beşdarî ewê kongreyê bûne. Bi rastî jî tê mereqkirin enî ev kongre çendîn girîng e û beşdarî û hebûna Zanîngeha Kobanê di wê derê de ji bo him zanîngehê him jî ji bo Kobanê him jî ji bo Rojavayê Kurdistanê gaveke bi çi awayî ye? Dem baş ji te re û temaşevanên Ronahî TV re. Wek hûn zanin demekî berê berî hemanî pê şeş heft pênc şeş meha berê me û zanîngeha Şêtşinê me muzakire tefahum kir. Yek ji yek ji yanî yek ji xalên wê ku em konferansên yanî bi hev re konferansa çêkin. Lê hat vê konferansekî li asta wê li asta yanî rêveberî û polîtîk û ekonomîk yanî û jimarî di bin bin vî navî de hatin çêkirin. Bi şêwazekî resmî Zanîngeha Kobanî him dawet bû û him jî yek ji organîzeyên ku ku va va konferansa organîze kir. Lê her wiha beşdarbûn jî gotin gerek beşdar bin jî û hinkî me re bûne alîkar ji bo ku em xwe werin vê derê û em li li ser navê Zanîngeha Kobanî him vîdeoyekî him behsa Zanîngeha Kobanî bikin. Ji xwe konferans vê du roja vê sê roja roja yekê hemanî em li hev civiyan me hev nas kir û du rojan jî berdewam kir. Yanî hîro hinî berdewam kir hîro û sibe de jî vê va konferansa bidê. Gelek zanîngehên çil astê Kurdistanê jî û çil astê navnetewî beşdarî vê bûne. Ji xwe re nî em em rûniştin. Em bi zanîngeha serokê zanîngeha Seçinê jî me me hev dîtî. Me behsa ew ê jî kir. Me behsa hinkî şagirtên zanîngeha Kobanî ji bo master û doktora werin kanibin vê derê bixwînin. Her wiha niha nîqaşên me berdewam in. Û heman demê de jî me têkilî bi gelek zanîngehên din re jî kirin. Meselen zanîngehên li vê derê bi Holanda bûn, zanîngehên li Kurdistanê jî li vê derê bûn. Me hev dî û me kir ku em têkiliyan berdewam bikin. Belê. Baş e diktor. Yanî ji bo zanîngeha Kobanê gavek bi vî awayê wê çendîn bi kêr were. Yanî ev gavên ku hûn behs dikin wê çendîn derfeta bidin zanîngeha Kobanê. Her wekî Nimûneya Zanîngeha Kobanê li wê derê çawa tê dîtin? Yanî Kobanê di dinyayê de wekî deverekê ku terora dinyayê lê hatiye binaxkirin, navê wê çendîn yanî wek bajar biçûk e lê di hemî dinyayê navê wê heye. Îro hûn bi navê wê zanîngehê li wê derê ne. Yanî ev zanîngeh bi çi awayî tê pênasekirin? Bi çi rengî li Kobanê dinêrin, li zanîngeha wê, li xwendekarê wê tên temaşekirin? Yanî berî berî hemanî du saeta berê sê saeta berê axaftina Doktor Şervan Muslim Serokê Zanîngehê hebû. Eynî me wisa got got Kobanî bajarekî biçûk e lê dilê xwe mezin e. Kobanî bajarekî bi şerê dijî dijî terorê kiriye lê heman demê de jî şagirtê wan vê li milî akademîk berdewambûna vê vê bikine. Tedî ev konferansî wî şeklî yanî zanîngeh tên ku zanîngeha Kobanî yek ji zanîngehên ku li nav navnetewî tên îtîrafkirin û tê qebûlkirin ji bo wî jî tê ku beşdarî va konferansê wanî bike û di nav zanîngehên navnetewî de ji xwe re beşdarîna vê û bi axaftina me li hember gelek zanîngehan û zanîngehên navnetewî ev pa cî serkeftinê ye hem ji Ji bo Kobanî û him ji bo şagirtên wê û him jî ji bo Rojava ji xwe. Doktor pirsekê bi rastî mereq dikim di vê dema ku niha herêm bi giştî re derbas dibe, tê re derbas dibe. Hûn li ser navê zanîngeha Kobanê wekî Kobanê çûne yan jî li ser navê Sûriyê çûne? Yanî bi tensîqa bi hikûmeta Sûriyê re ya jî bi danûstandina bi wan re ji ber niha pêvajoyek vê gavê dimeşe. Hûn li ser navê kê hatin vexwendin? Em li ser navê Zanîngeha Kobanî hatin. Me xwe da naskirin, min gotin ez berpirsyarê Mekteba Pêwendiyan ya Zanîngeha Kobanî ne. Doktor Şervan xwe da naskirin got em serokê Zanîngeha Kobanî ne. Heta niha tenê tiştekî ji bo zelal bikim, heta niha ji bo Zanîngeha Kobanî ti ji bo meseleyê entegrê yanî tiştekî wisa natî kirine û ti civînê me jî bi hikûmeta Şamê re derbarê vê de vê şeklê zanîngehê çawa bên. Me çekî wisa nîqaş nekirî, hema em wekû Zanîngeha Kobanî berdewam dikin. Him bi şagirtê xwe re me proseya xwe yanî xwendinê berdewam dikin me. Şagirtê me tên dam kirin, em benda hikûmeta Şamê nabînin ku heta bêje were ew bike yan îtîfaqiyatê xwe bisekinin. Ev va zanîngeha berê îtîfaqiya me pê re hebûn û em ê berdewam bikin vî şeklî yanî. Yanî em li heta niha em ew dikin yanî heta niha zanîngeha yanî hikûmeta Şamê Ne tiştek bî alîkar e weko zanîgeh û ne jî hatine bi şeklekî fermî hatine me rûniştine. Fe yanî em zanîgeha Kobanî heta niha girêdayî xweseriya demokratîk in û xweserî me alîkariya me dike di milî alîkarî de. Heman demê de hikûmeta Şamê tiştek wisa nekir. Em ser navê zanîgeha Kobanî li wê derê ne û em îtîfaqiyê xwe jî ser esasê zanîgeha Kobanî em em bi wan re hevdîtin çêdikin yanî weqa dikin pê re. Belê. Doktor Eşref Mehmûd gelekî spas tu ji Polonyayê beşdarî televîzyonê bû û ji me behsa Zanîngeha Kobanê û girîngiya wê û dengvedana wê ya li ser asta cîhanê kir. Gelekî spas.